Slav. Merhaba temaşavan heja. Ez Ankara. Bi mijareki nû dî saetim li ser ekranê we. Em niha li İstiklal Caddesi'ne. Ev der dilê sembolê, dilê Beyoğlu'ya. Em ê niha ji dilê sembolê da derkevin, werim kevin dilên keçikên Kurda. Bi rastî mijara me vê heftê gelekî balkêş û xweş e. Em ê ji keçikê Kurda bipirsin. Gelo zilamên Kurda çawanin. Bi rastî jî gerek merak dikim wekî zilamekî Kurd. Em çawa xuya dikin çavê keçikê Kurda da. Em ê her tişt bînin ser ekranê we. û tiştekî daha heye. Li nav civakê da çi dibe, gotişê nayê gotin, tên dîtin lê hema nayê gotin, êgo merû dizane û nabêje, em ê wan tek yek bi yek bînin li ser ekranê we. Hûn amade ne? Ez jî amade me. Niha çayê xwe û qawa xwe germ bikin, amade bikin, dayînin li ser masa xwe û dengê ekranê xwe bilind bikin. Em ê bi hev re bikevin کوچه استانبول و همه چفخزالن keçê Kurda me sual bikin. Ciwanên Kurd çawanin. Em başin. Bi hev re bibînin. Dayê de bimeşe. Kawere. Kî Kurdî dizane? Kurdî dizanin? Nizane. Em ê niha mêzekin. Niza acayip keçikên Kurd li vir hene. Keçika bajarî bû, kemera amardînî bû, kemera. Aha. Keçik jorvatîn em ê helwa mêzekin. Yani meze nakin em jwant çek pırskin. Galat fam nakin. Merhaba. You speak Kurdish? Oğlum da çuha poz bilindi. Acaba bizim merhaba be kaz golke bav vimel. Ma meze nak ya. Neyse. Em pes nakin. Em le peyvanın. Keşken Kurda. Valam keşke gitti. Raşike xwaşike. Bağırkım Kurde. Merhaba. Kurdi zani? Mızarı mı tızardır? Raşi çünkü. Em dikarin röportaj ekip küçük bakın. بله Söyle. Navet eşiye? کینم Kinem. Teşekkür ederim. جمردینم Aa. گمانه دیاره Amut doğruna. اره Kinem. Zilamen Kurda çavanın. زلامین کردام قشمرن بیناموسن Ula. گری جنا ناین گری تتشتی ناین وک گولکانا کرن هر تشت بواره رومانتizm zero من İngilizce işi söyleyeyim. Hello, azmal kırapım. Vakit ne? Vakidin yani nizam yani Tıketi abi halkamet. Teşekkür ne işte. Belikinem. Persek mi dinleyece? Dınav civakê da rolê zilamê Kurd çi ye? tenê rûniştin ve xwartin xwarin tiştên ku difikirin tenê evin ji bilî wê qet tiştek nafikirin aliye evînê da îşê wa tenê bi xwarinê re şoxlê La vallahi te kuşt. wallah kerê tişt nayên wallah min edîtiye ku zilamekî Kurd destê xwe da beybûnek an jî gulek aniye daniye jinikek na qet Mala min hûn bilbilin? شو ام بلبلن ما نه بلبلن Bila. Kinem te dixwaze jiyana te da zilamekî Kurd bikeve jiyana te bûra bize û jiyan jî te bûra pîr bibî. اره بری سه چهار سال از فکریم لپشتی سه چهار سال من جرباند و زلامن کرد شبو زلامن کرده از بیشتر قط نازویجم من زواج حیاتا خود درخواست جانم دادی زواج نینا خلاص بو Spas sıkım tecdülü can kısekir. Vavan rakna girte. Jixwar abi merif insan baxruye vada jmer bejin çi. Teşekkür olun ne ya? Var kazizar. Var kazizar. Temaşavan heca elle veder ki dijin bi taybeti biyanine. Yani jiboy garet emir jiberwi Pirekin Kurda zidenin. Lehema eme suke sıkak begerin ve ama binin. Jiboy me xamnine. Ketne neçiri. Az vaki neçirvane ki neçirvane bizim kovya az lepey neçiri me. Az ve ama binin. Keçike raşik u xaşik onu kone. Merhaba.
Tu Kurdî zanî? Belê zanim. Navê te çi ye? Gülçiçek. Gulçek evna sualek me Kurd tişte be. Em zilamên Kurda çawanin? Zilamê Kurda bence zeh başın. Çünkü halo az şeş birayım hani abuara mozun bum. Zilamê Kurda bence zeh gencin başın. Yani tu dibêjî hûn başin. Başın. Spas dikim. Tu dixwazî yani bi zilamekî Kurd va bizewjî û pîr bibî. Belê çünkü az Kurdum az buara mozun bum. Atxwazim ego zilamê pêra bizewcim jî Kurmancı be Kurd be. Pêra bijim. Gelek baş e spas dikim. Peki tu dixwazî anakar li ser ekranê me mesajekî peyamekî bidî zilamên Kurd. Zilamê Kurd ama miştkin û gencin ama xantil keçikanekin. Baqil bina ayık bin xwara vallahi ni ez alî keçika me wî bêjim. Eval spas dikim. Ejî. Dij spas kî? Serçeva. Minî gewrek, minî rindek. Kurdî zanin? Kurdî kes nizane li vir. Merhaba, Kurdî zanin? You speak Kurdish? Eval cehaltiya van keçka me xware. Ez wan qeherîm. Kes Kurdî nizane? Hevalo bi rastî sembol gelek kerme. O ez haliyam. Em hîna li pey keçê Kurdan e. Ez wekî nêçîrvanekî li pey nêçîra xwe ketime kûçeyê İstiklalê li pey keçê Kurdan me. Ez ê wan bibînim û ji wan pirs bikim. Zilamê Kurda çawanin? Merhaba, Kurdî zanî? Farsî beledin? Em Farsî beledinin. Spas. Keşke Kurda çawan ew reşik bû lema çûm gel wî keşke Kurda reşik û xweşikin. Ji ber wî em niha li reşik û xweşika diyarin. Hi, you speak Kurdish? Çiqa poz bilindin. Qarûj nadin me. Sanki em ê wan bixwin. Keke em dixwazin were röportaj bikin bi Kurdî. Spas dikim, serçava. Mixapandu xwe mûra röportaj nedikire. Ciwan, ez xwe kinim bak tu jorda digrî min ez kin dixwîmê. Bak kamerayê ha jêr dabigire? Ha, jêr dabigire? Ez qelew bixwîmê, zanî çelenk bixwîmê. Gora durvana. Aha, jêr dabigire? Bak jêr dabikşîne. Tamam. Te jêr dakişan da ez dirêj dixwîmê. Anaka dixwîmê, tamam? Kurdî zanin? Hi. Kurdî zanî? You speak Kurdish? English. No. You're Turk. No. Merhaba. You speak Kurdish? Kurdish. Kurdish. Nice Turk. Nice Turk. No, it's pas grave. Farisi beledin? Where are you from? France. France. Tunus. Tunis, France. Non, ça t'intéresse pas. Xwazam İngilizce bizam ya. Me röportaja gelip xweş bikira. Ez ji te hez dikim. Ez ji te hez dikim. Ah, moi, je te fais la bise, va. Pour rien. Thank you. Xatirê we. Metê te çawa kirilo. Te me tikand. Belê hevalno. Em ê niha avan di mirovên strê de em ê ji wan pirs bikin. Kurdî zanin an nizanin. Hi, you speak Kurdish? Yeah, a little bit. Kurdish. Chinese. No. Thank you. Kurdî zanî? Merhaba. Merhaba. Kurdî zanî? Em dikarin röportaj bikin? Belê. Tamam, em taha bigirin. Navê te? Sakina. Sakina. Ez jî jiyan, kêfxweş bûm. Kêfxweş. Sakina niha em ê ji te tişek pirskin. Zilamên Kurda çawanin? Gentleman'ın. Rasu? Ben rastı gentleman'ın yani. Ji dil û can qiseke. Sad be herkes ve temaşa bir ki yani. Yani hinek. Jidulucan. Yani Yani zile fikriye varkım ji dil û can nebû. Rast bêje em çawanin? sedi hafte dilucanım. Gentleman'ın başın heneki behersin.
ji aliyê têkiliya ve. Wekî din başin ya. باشه ساکنه تو دناو جواکه دا گوره تا ناو جواکه دا رولا زلامین کرد چیه؟ Belê ev زور هاته zehmet e. Yani bi piranî çawa bêjim ji te re rola zilamên Kurd, mêrên Kurd yani par başet bece giring e yani rola ji ne jî giring e rola mêrê Kurd jî giring e bi piranî di malbatê de di hundirê malbatekê de rolê herî giran jin dide ser milê xwe. na mesele jinin emi verin jin emi verin sersina na mesele mere tam Malbata xwe binêre alîkariya hevjina xwe bike wekî din li bi zarokê xwe re eleqedar be bixebite wisa. باشه سوالک من سه هيا تو د جانا خو د زلامکی کرد خازي اند خازي به زلامکی کرد بيجي و بيربي Yani sedî bira Kurd bişxwe yani ez bi yekî re jiyana xwe bidomînim divê ku em ji zimanê hev difham bikin em çanda hev dizanibin bi wekî din re bi tu gelekî ez nafikirim. جخوا ام دبيجن ز evin u jiyan به کردی خوشه bi Kurdî xweş e. Yani herkes bi zimanê xwe xweş e. باشه پیامک ده هه جبوی میری کردا Belê hûn jî hinekî firaxa bişon û cila raxin malê paqij bikin alîkariya jina xwe bikin bi zarokê xwe re eleqedar bibin û ببن زلام zilam jin ji xwe bê jin zilam nabe biya min wisa fikra min wisa yenkî tê گوره میجوسه wekî din bira xwe pêş bixin چاوا یعنی hem xwendin hem bi aliyê çandê bi aliyê bi her awayê bira xwe pêş bixin ji ber ku ew mezinên me ne yani em zarok me mînak digirin û ji bo ku ew pêş bikevin zarok bi pêş bikevin dibe yê mezin bi pêş bikevin jin mêr dayîk bav ab xal her سپاس spas xweş kêf xweş bimjî اجی کی خوش مسکنه ام بجن جن جیان آزادی azadî خاطرته بله ام کتنه هینات ناو نچرا چاورا شدانه مته کردی زنه نزانه merhaba کردی زنن ام نها رپورتاج etkin امکان var röportaj بکن تو باشه merhaba هوالو ام röportaj کن هم کردی زنن دزانی ام دکان röportaj بکن Yani باشه او ناس ولک میشه به زلامین کردا چوانن ne başı? چی Müge ne başı? معلومه چی معنی باشن Yani ne başı? خبر داره تگو زلامین کرد نباشه چی معنی باشه Yani mera ne başı? Abi Kurdara ne başı? سپاسکم خاطره قصه نکن هذا ما لازم تحطي لهم حاجه متى کردی زنن کردی زنن tamam ام دکان röportaj ekip küçük bakın Yapayım mı diyorsun? ام دکان röportaj ekip Ay bilmiyorum ki. Navikeçi'yi biliyorum. navimiz Jiyan Miki Aysel. Serçava Aysel abla mere kurda çavanın zlamin kurda çavanın Anlamıyorum ki çoğunu. famlak من گو قایت زمانی لی کرمانجی نزانی کرمانجی نزانه ام هین الوان گرن keçki yemeği kurda kurdi nizanım baba eşe okum az جوات شيء خازم زار خو كردي ني وكن ام بسام ده كسا سوال كر كردي نزانن شرمه او keçki gidi sadar ki peşamın beje ez kurdi anlamıştıkım le bes konuşmuş nakım az seri bişkinim شرمه به زمان دایی که و بجین زمان دایی که جیانه گوتنه چه دار لسر کوکی خواه مروف لسر زمان خواه دجی زمان حسی پشتی نتوایه abla acelem var mı? Çavay abla sağ ol bir spas
Abla evna röportaja kuça dikin. Em ji jinê Kurda zilamên Kurda pirs dikin. Karin tara röportaj bikin? Zilamên Kurda çawan in? Zilamê Kurda aslında ew feodalizma berê nemaye. Hinkî hatî şkenandin. Ama yeterli na. Piçkî di gerek xwe pêş bixin. Yani Yeterli. anaka di nav civakê de rola zilamên Kurda çi ye? Aslında nav civakê de zilamdan ziyade îro rol û barê pir giran ser pîreka ye. Belê. Spas. Peki abla peyamek de he ji bo zilamên Kurda dixwaz bê çi? Süreç pir artık ne zaman demê bereye. Karı xwehî betir pêş bixin, karı xwehî betir. Pîrekê çi qasî tamam bikin aslında zilam çi qasî pîrekê tamam bikin ev qasî zilam tamam dibe. Yani bê hevdû her du jî netiştik. Ez xwerim wilo bêjim. Spas dikim Malya. Serçeva abla oğur be. Spas. Hello, hi my friend. Belê, abla rast gote. Valla civanê me Kurdan e. Ledine dine tevez dikerem Ledine dine jiyan tevez malkerem Ledine dine tu dinamını Ledine dine tevez dikerem Ledine dine Dolan. Gel gittiye İstanadım enkadesi Anliyettiye Helal Yapıştır. YouTube kanalıma Evet. Kürtçe biliyor musun? Madam Marika bir Marka Mada. Marika. Ev. Marika Na mevka kala jinu merakır. 10 sal beri az lixnu semel malım. Ev şah seçara pavarımını keçik hatmun gel diyamın. Ev jin mal bu me çay bad xwar diyamın şiret alvan dikir. Dogo keçamın bawari meyran ekin. Nizabe mer benamusun tolazi dikin. Yani dogo bawari oxa hiç meyraninin. Seçar jara gote خیرتا قبول نکرد یا مگو یاده مگو چه موساد بجی مگو ما از نمیرم از میره خرابم ولی گو میر بناموسن گو اصل بناموس سروکی وانتی لیم از اوسانم یعنی هند زانن تنا ذکر بو بارکم بله تماشاوان هیجا هم هاتن داویا برنامه خواه براسه اوشام اکشانده از گله کیف خوش بوم از سیوی دکم هونجی کیف خوش بونه هرچی گو میکروفون خود درج نکریه ایگو دست من نگیشته دکاره فکر و رمان خو دبنی ویدیو دا بنویسه شروع بکه هم دیجی زلامین کردان جبوی پیشکرتنا ما و جبوی شوپینریا ویدیوی مینو اون دکاره مبن abone kanala ما و جبوی پیشکرتنا ما اگر ما پارا بکن و لایک کی باوجن اما گله کی کفاش بن حیا ویدیو اکدنی حیا هفته کدنی خاطره و سر جواب سر سپاس